Gelek bi xêr hatî kak kak Dîno ez wisa dibêjim. Bi rastî jî yanî nifşa min, nifşa piştî min yan biçûktir qesda min Soranî, Kurmancî, Zazakî, Hewramî ez bêjim kesek nîne ho yarê nas neke, kesek nîne Dînoyî nas neke. Û dizanî cara yekemîn ku min navê te bihîst û min min stran nas dikir lê min nedizanî ya kê ye. Min got Dîno Bi kurmancî min dixwest carekî te bibînim. Soranî dilên şêt. Haşa. Na waye bi xwe waye yani wate wese. Vêca min got çawa çawa ev nawe hatiye hilbijartin. Çîroka Dînoyî çi ye? Çima Dîno? Belê kekê min paşnama me berê tirkî Delî bû ji ber ku Kalkê kalkê min navê wî Delî Memed digotin yanê Delî wateya ne dînbûyînê bes esabîbûyînê yanê tozek mirovekî tore bû yanê esabî bû. Û dema ku zagonên paşnavan derketin li Tirkiyê piştî damezrandina Kovara Cumhurî Tirkiyê her kesî paşnavek danê ya ya me jî Delî dabûn yanê kurdiya wê kurmanciya wê dibên Dîno yanê weke gêca min ji got soranî jî dilên şêt. Bes dînbûyîn ez weteyekî negatîf neyênî nabînim yanê ez bi erênî dibînim ji ber ku mirov karibe hewl bide ku tiştekî tiştên belê tiştên cuda tiştên ku kes nikaribe bike an jî dest pê bike ku karibe tu tiştê wisa bikî. Hinekî ez wiya hinekî bi cesaret dibînim ku mirov ya ji bo min jî gelekî qurs bû, gelek zehmet bû ku mirov navê Dîno karibe rabike. Ji ber ku Kurdistan tişt yanî nav gelê me civakê de tiştekî xeter e tu kura xwe re karibî bêjî Dîno. Rast. Bes bi serkeftî ez nav derketim. Baş bi ser ketine. Me berî nav birê me raporek hebû li ser Kurê mamosta Cemal Reşîd. Vêda Cemal Reşîd di pirtûkên wî de ye, di yek ji pirtûkan de ew peyvên kevn yên kurdî ku li ser dem li Someriyan, piştî Someriyan hatine, behsî gelek peyvan dike. Yek ji peyvan dîno an jî dîn e, dibêje di nav kurdî de ev nav hatiye guhertin. Berê ne wisa bû, watayeke din hebû lê hatiye guhertin. Min dît we bi hev re digel Kak Xêroy duêtek kiriye, tişteke nû ye. Ez bêjim cara yekemîn an jî duwemîn e ne ku tu duêtekî bikî? Duwemîn e bes ya yekemîn wek duêtina xortekî me yê ciwan bû. Carna ez îso piştgiriyê didim xortan ji bo pêşketina çanda me. Lê cara yekem e hunermendekî profesyonel re duetekî çêdikim. Gelek salên dirêj derbas bûn, gelek hevalan guhdarvanên me digotin ya hûn çima li gel hev stranekî çênakin? Me jî got em yekî biceribînin. Dibe ku li gor dilê we be. Ez bawer im pêşerojê de demeke nêzik de Hakan Akay ew ê prodûktê bike û ew ê rê ve bibe îsa çi aranja wê û Hunermendê me yê mezin. Belê. Em ê bi hev re stranekî bixwînin, ez hêvîdar im jî li gor dilê we be jî. Te yanî dem gelek demeke tu Xêroyê nas dikê, Xêro Ebas? Bêguman, bêguman. Gelek, dimêj. Yanî ew plan planeke kevn e, ne ya taze ye ku hûn di wê têkçin. Car carna em diaxivîn, me digot em çêbikin bes wisa awayekî pratîkî qet derfet çênebû. Konserê Xêro hebûn, yê min hebûn, ew diçû Kurdistanê dihat. Piranî li welat bû û Tirkiyê bû ji wisa her wisa Kurdistanê bû. Ez zêdetir li Ewropayê bûm ji ber ku ez nikarim biçûma. Belê. Bes wisa mabû yanê me wek awayekî pratîkî me neanîbû rojevê. Êdî bi alîkariya Hakan ez bêjim wisa me plansaziyek çêkir. Derfet çêbû. Em îro hatin stûdyoyê me Pilot jî çêkirin me demoyek amade kir ku. Gerek em bêjin ku kak Xêre û kak Hakan li oda din li me dinêrin niha li stûd ew jî li stûdyoyê ne û ser ser û ser çava hatin ew jî. Vîdeoyeke kurt ê hevkarên me amade kirine yek ji ciwanên li diaspora gelek behremend tiştekî dike behsî te dike ez dixwazim eg hevkar vîdeo amade be nîşanî me bidin em bibînin baş dibe. Belê. Ew ciwan ew ciwan portretek çêkiriye, portretek bo hunermend Dîno, Hozan Dîno. Vêca gelek bi kêfxweşî jî bas dike. Ev heftiya bêt belav dibe, fîçereke ya hevkara me Mey Dost çêkiriye. Pirsa min ew e, ez gelek di nav ciwanan de dibînim kêfa wan bi Hozan Dîno dê wekû weke sîmboleke bo wan di nav erebên wan de zanî ev tiştekî hinekî nû ye jî li diaspora. Gelek care tu li cihekî dimeşî erebe tê mesela erebekî dibînî deng gelek hatiye bilind kirin strana Hozan Dîno dibîstîn. Çima ciwan ewqas ji te hez dikin? Belê. Ev gotin bi rastî kekê min gelek cara tê pirsîn. Zimanê sedsalê. Yanî her sedsalek avayekî derûnî, avayekî civakî pêdiviyên xwe diafirîne. Yanî pêwîst e tu zimanê wana, jiyana wana, çanda wana, paşeroj û pêşeroja wana nas bikî ku karibî li gor daxwazê wan strana biafirînî. Ji ber ku em bêjin bêguman her huner bi nava xwe de, dema xwe de bihêz e, bi qîmet e. Em bêjin mesela berê stran hebin behsa qulinga dikirin, behsa bêrîvanê dikirin, behsa şivana dikirin bes îro Şert û mercên jiyanê hatiye guhartin, cihê jiyanê hatiye guhartin, piranî weke ku jî anî ziman bi diyasporayê de milyonan ve Kurd dijîn. Her wisa her çar parçeyê Kurdistanê jî ev qas xortê me dijîn. Lê bi zimanê wan yanê êdî gencîniya zaroka ve peyvên zaroka ve stran çê nabin. Lazim e naveroka wan aliyên felsefîk, aliyên wêjeyî, aliyên dîrokî, aliyên em bêjin gelek aliyan ve bê nirxandin û karibî Pêdiviyê wan bi cih bînî, daxwaziyê wan jî bînî. Mesela piranî ez evînê nejiyayî dinivîsînim. Yê me hezaran ve şehîd dan ji bo wê tekoşîna gelê Kurd, her çar parçeyê Kurdistanê. Lazim e qet yekî evîna xwe nejiyan. Yanî lazim e ez evînê wan bînime ziman. Ji bo wê jî nêzî xwe dibînin. Yanî va rastiya ev evînê nejiyayî dilê wan de wek birînek maye. Lazim e ez wana bînim ciman. Wana jî zimanê min fehm dikin, ez jî wana fehm dikin. Bes kêmasiyê hunermenda ê piranî dibêjin gelê me zimanê xwe baş nizane, pêwîst e em zimanekî sivik binivîsînin. Lê ne wisa ye bi rastî rêxistinan zêdetir, dibistanan zêdetir torên civakî ciwanên me perwerde kirin. Bi tu hemû çapemeniya de hemû devera dibînî xortên me, keçên me, gelê me bi profesyonelî êdî kurdî dinivîsînin, dixwînin û hemû zaravayên kurdî fehm dikin û me ji pêşketîtir in. Rast. Pêşketîtir in, ziman baştir fêr bûne lê tirseke pir mezin jî heye. Ez mînakekê dibêjim, tu piştî ku proseya çareseriyê ya cara berê dest pê kir li Bakurê Kurdistanê tu vegeriyay digel medyayeke tirkî tu axiftî. Digel wan dibêjî ew ciwanên ez niha dibînim ez ew biçûk bûn ku ez çûm niha dibêjine min xalo mamo bo min gelekî ecîb e û dibêjî lê peyvên îngilîzî gelek dizanin lê peyvên kurdî nizanin. Wate ew metirsî jî heye ne? Dizanim niha ciwanên Bakur baş goyê xwe didene te. Te çi heye bo wan ew ê ku Hêdî hêdî kurdiya xwe ji bîr dikin. Bi wan ne giring e ku bi kurdî biaxivin. Bêguman ez her dem dibêjim asîmîlasyona herî dijwar li Bakurê Kurdistanê hat kirin bi rastî. Rast. Û hîn jî didome. Lê hinek tişt jî hene em birînê xwe nû ve dipêçin. Yanî her çiqas me gelek tişt winda kiribin jî niha bi em bêjin bi alîkariya we çapameniya kurdî, bi alîkariya hemû televîzyon û çapameniya kurdî bi rastî Xortê me êdî hêdî hêdî vedigerin ser rastiya xwe. Ji ber ku em îstatîstîka mêze dikin, Instagram mêze mêze dikin, Facebookê mêze dikin, cihê dinê torên civakî hemû cihê em dema ku mêze dikin encamê wan em dibînin muzîkê me êdî zêdetir têne guhdarkirin. Niha bi spor dibêjin kekê min, dibêjin însanek dibêjin peyvekê heft cara bibîse, cara heşta gencîniya mirov êdî wî ya bîr nake yanî hefz dike dibêjin. Ji bo wê Em awayekî perwerdeyeke fermî nayên perwerdekirin gelê me. Lê lazim e em bi muzîka xwe, çanda xwe, pirtûkên xwe, zimanê xwe, axaftina xwe, sekana xwe karibin gencîniya gelê xwe bi vê kurdeweriyê nedin kuştin, nehêlin asîmîle bibe. Yan em bidin jiyandin. Ji bo wê ez hewl didim. Ez carna mesela min dipirsin dibêjin mamoste ev çi peyv e tu bi kar tînî? Ez wateya wê dibêjim yaw dibê me wan nizanibû. Çawa çêdibe me qet nebîstibû. Yanê Kîjan çiqas stranên xwe de, berhemên xwe de tu tiştên nûjen, tiştên nû, tiştên reserv bikar bînî kekê min, wana wek perwerdeyekî, wek dibistanekî kar dike. Yanî gelê me wiya, bi rastî gelê me jî gelê hunerhez e, gelê me xwedî nirxên xwe derdikeve, lê em qîmeta wî gelê bizanin. Bele. Tiştekî ku gelekî balkêş e, konsertên te li Ewropa, wekî bi îngilîzî dibêjin sold out. Belê. Hemî bilêt tên firotin berî ku dest pê bike. Tu ya Ewropa em behs nakin wekî min got wisa ye. Lê niha di guhê min de jî li Başûr ew ê ku rûniştine zanî kontrola me ya Rûdawê ye hevkarê me rûniştine li wê derê. Dibêjin tu bi Xwedê lê bipirse kengê tê Başûr. Kengê Tu bi Xwedê wan ji wan bipirse kengê dîroyê bê Başûr. Ji ber ku wan berî min dan ez nehiştim Başûr. Niha tu dixwazî. Ez 2008 de çûm ez vegerandim ez pir dilşikestî bûm. Yani hîn jî hîn jî birînê min çêne. Bêguman mirov çawa nexwaze biçe welatê xwe ma ev gotin e. Yani. Ez ê bêguman rojekî kîjan parçeyê Kurdistanê derfet hebe ez ê biçim welatê xwe. Rast e. Vêca eva jî yanî giring e li wê derê bibîsin çunkî wekî min got her di guhê min de wisa dibêjin gelek kesa jî pirsyar kiriye çima Hozan Dîno carekî konsertekî çênake 100% li wê derê jî sold out dibe hemî bilît tên firotin. Bêguman ez dizanim ku te dibêjim bilît tê firotin ev ne wekî hunermendên Ewropî yan jî Amerîkê ku bêjin bi milyonan bo te tên. Yanî lê xweş e ku evîniyek heye ne hemî li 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 wekî dibêjin li holekî kom dibin û stranên te bi awayekî zindî dibihîstin. Kekê min lêborîna xwe dixwazim. Kerem ke. Hezkirina gelê me ne tenê huner e. Hezkirina gelê me hezkirina rastiya xwe ye, hezkirina kurdewariyê ye, hezkirina çareserkirina birînên xwe ye. Yanî gelê me ku me hez dike gelek aliyan hez dike. Sekana te mêze dike, jiyana te mêze dike, hunera te mêze dike, hemû bi hev re bi wetedar dibin. Yanî bi bilî wî, xîncê wî tenê hezkirin wek welatên dî yanî welatên ku pirsgirêkên xwe yên netewî tune hebin çêdibe lê hezkirina gelê me cuda ye. Rast. Dizan pirseke din heye gelek kes dipirse niha çîroka o yarê çi ye? Ez ê lêbêrûna xwe bixwazim qet bi stranên xwe de yekî çîrokê wan nabêjim. Çima nabêjim? Ez her dem dibêjim hestên ku navnîşana wan diyar be weteya xwe nîne. Ji ber ku her hestek gerekî bi bi sirrên xwe, bi veşartiyên xwe bê parastin. Wisa bimîne gerekî wisa bê zanîn. Ji ber ku em bêjin wek mamoste dibêje Mehmet Şêxo dibêje Aylê Gulê em bêjin. Em hinek dibêjin behsa Kurdistanê dike. Hinek dibêjin behsa evîndara xwe dike. Hinek behsa tiştekî dike dibêjin. Ji ber ku Adrêsa, navnîşana em bêjin hestan çiqas ne diyar be, perwaza wê jî ewqas firehtir dibe. Rast e. Bila wisa bimîne. Hozan Dîno, yekek ku gelek bi hûr, bi hûr, bila em bêjin berê xwe an jî guhê xwe nedabi te, hûrgiliyên nav stranên te, Dibêje gelekî xemgîn e. Dibêje Hozan Dîno stranên wî xemgîn in. Lê dema ku mirov baş guhê xwe dide tê, Umêd tê de heye, hêvî tê de heye. Çima bo te ewqas giring e ku tenê xem nebin? Dîroka me, dîroka Kurdistanê, dîroka xemgîniyê ye. Ta niha jî her xemgînî ye. Çima ew hêvî bo te ewqas giring e di stranên te de? Kekê min tu dibînî Kurdistan çar parçe ye. Ne siyasetmedar hev difehm dikin, ne milet hev difehm dike, ne yek gotina xwe dadixe. Yanî em dikin qîrîn û hawar, em dibêjin em ne çar parçe ne, em yek parçe ne, em karibin awayekî netewî tev bigerin. Yanî min Newroza par de jî got, par jî gotibû min digot hêvî hêviya min a herî mezin ew e ku Sala pêş me em karibin Newrozeke pir mezin çêbikin bi hemû gelê Kurd, li gel hemûan çêbikin, sedhezaran Kurd wêne. Yanî êdî em westiyan bi rastî. Em got peyvên gotinê yekîtiyê westiyan. Yanî birînek bi rastî bi parçeyekî Kurdistanê çareser bibe aliyê din ê diêşe. Yanî tu yê çawa mala xwe de rûnî ger parçeyekî din ê Kurdek şehîd keve, Kurdek jiyana xwe dest bide. Tu yê çawa em bêjin Rojhilat ewqas bûyer diqewimin. Kurdek were jiyana xwe dest dide em mala xwe de çawa rûnin bê ew yanî bê xem kêfa xwe bikin çê nabe. Yani ev birînê her me de bimîne. Ji bo wê dibêjim yanî çawa xemgînî nebêjim ez çi bêjim na yanî ez wan tiştên bûyerên kî qewimîne neynim ziman. Gencîna gelê xwe ez bi ser piya negirim. Mesela ez carna stranê evîniyê jî dibêjim ez dibêm min tu hez kirî wek welatê xwe. Ez dibêjim ez te ewqas hez dikim wek welatê xwe hez dikim. Yanî welatê min ji bo hezkirina te qîmettir e. Ji bo wê hinek nirx hene lazim e bê parastin, pêwîst e bê parastin. Yanî tu wana nikarî bi erzanî bînî ziman bi kar bînî. Yek jî tiştekî girîngtir hunermendek bi hêza xwe dikare hemû keç û xortan evîndar bike, dikare di şoreşa welat jî dûr bixe. Lê tu pêwîst e hemû hestan, ew hestên ji bo me pîroz, girîng, lazim e wana bi mejiyê wan de bidî jiyandin, bidî afirandin û wana her dem li wir bigirî. Ji ber ku ji xwe em diyasporayê dijin, ji xwe em çar perçe ne. Îca em dubare perçe perçeyê te zêdetir perçe bibin. Yanî em ê çawa karibin bibin netewekî mezin? Em yanî dinyayê de hûn min re mînakekî bêjin 70 mîlyon gelê Kurd heye em ne xwedî welat in. Perçekî azad dikin, perçe dinê de xwîn dirije. Yê dinê azad dikin, yê dinê de dirije. Êdî ez wek dîno dibêjim bi rastî em westiyan. Yanî ez ji hemû siyasetmedara tîka dikim, rica dikim. Pêşerojê de êdî hinek sen, hinek xalên, hinek zagonên bingehîn ji hev bikin ku gelê me zûtir nêzî hev bê. Zêdetir neêşe. Neêşe. Li diasporayê albûma te derket. Lê berê te yanî hunera te hebû. Karîgeriya diasporayê hebû ku hunera te gelek bihêztir bibe, evîna welêt zêdetir bibe. Bêguman. Çunkî gelek kes tê yanî dihête diasporayê bila em bêjin li Ewropayê, Ewropa xweş e, azadî heye, jiyaneke rehet dikare yanî dikare jiyaneke rehet hebe û wê rêkê hildibişêre. Dibêje Miletekî bindest e, miletekî bindest e hunermendekî azad çênabe kekê min. Yanî tu yê anca tu yê anca xwe bixapînî. Yanî tu diasporayê bijî, xerîbiyê bijî, penaberiyê bijî, tu xwe ra bêjî ez azad im li Ewropayê, ew derew e. Tu her xerîb î. Yanî hûn jî baştir zanin. Îro hûn vegerin em bêjin perçeyekî Kurdistanê, perçeyekî azad Başûrê Kurdistanê vegerin. Hestê te yên li wir dema ku tu ser kolana nav kolana de dimeşî, tu li wir azadtir î an li vir azadtir î? Bêguman tu yê bêjî Dîno ez li wir azadtir dimeşim, pişta xwe natirsim. Yanî wekek mamoste digo îşte Mahmut Baksî digo her çûk bi refên xwe difire. Yanî bazek bi qirikekê re nafire an jî kevokekê re nafire. Her çûk bi refên xwe difire. Lazim e em jî îro hebûna me hatina me li vir jî daxwaziya sekaneke netewî ye. Daxwaziya pêşerojeke netewî ye. Ji bo wê dibêjim ji bo xerîbiyê de tu dilşadî nîne. Mirov her dilbirîn e. Rast e. Gelek dem kêm maye. Tenê çend ez bêjim deqek maye. Tu carekî proseya çareserê dest pê kir çûyî Bakur, vegeriyayî welêt, te Holandaya xweş hêla çunkî welatê min û te welatê duwemîn e. Erê. Lê paşî te dît naqede tu vegeriyayî çunkî çênebû yanî rewş têk çû em dizanin. Umêdekî te heye ku bi wan nêzîkan tu li Amedê, li Mardînê, li Wanê, li Şemzîna li cihekî konsêrtat bikey? Ez hemû deman zêdetir hêvîdar im û bi hêvî me. Çawa ger dewleta Tirk û naha heyî pirsgirêka Kurd çareser neke ew ê bi xwe hilweşe. Yanî lazim e hesabê wê baş bikin. Ji ber ku êdî Kurd jî Kurdê berê nînin. Kurd hemû dinyayê de, diasporayê de siyasetê dikin. Xwe diparêzin, xwezî saziyî dezgeh in, pêşketî ne. Bawer bikin kekê min êdî tirs û fikara min nîne. Yanî Kurd her ew ê dest bixin. Bes hinek dem dixwaze. Lê gel ger dewletên desthilatdar zîrek bin wê pirsgirêkên Kurd çareser bikin. Wekî din ew ê bibe bela serê wan. Bi hêviya aştiyê, bi hêviya dîtina konsertên te li Başûr, çunkî min got ew daxwaz dikin li Bakur û li Rojavayê Kurdistanê jî û Rojhilat xwezî rojek bêt. Gelek gelek spas Hozan Dîno. Me min sozek li te standiye, bi wan nêzîkan em dest bi podcasta dikin û tu mêvan dibî li podcastekî em dirêjtir bi hev re diaxivin. Gelek spas. Ez gelek spas dikim ji bo derfeta we. Sax bin. Spas.